ev nexşe ji hêla yekeya jinan ya neteweyên yekgirtî ve hatiye amadekirin. Cihên ku ji bo jinan nebe ewle bin, li gorî serlêdanên jinan nîşan dide. Weke xuya ye li Tirkiye hiç gavek jî nîne ku ji bo jinan ewle be. Ew tablo dike ku li vî welatî rojane çendin jin bêne kuştin. Herî dawîn kuştina Ceren Özdemir a Balerîn ya li bajarê Orduyê careke din rojeva Tirkiye bi kuştina jinan dihêjîne. Sazî û dezgehên jinan nîgeranin ji ber ku hejmar her ku diçe zêde dibe û qanûn û yasa û dêwendamiya dewletê têrî rêgiriyê nake. Türkiye çok özel bir yerde değil bu açıdan. Türkiye de ve mijareda la ciheki taybet nine. La tabahiya cihane rawş kharabe. La Türkiye biçekedin kharabe. Mijar tane بدادگه و جزاکرنی چاره سر نابه. دوی امتنه نل سر کشتنان لی لسر صدا منویجی بسکنن. زمان مدیای کشتنا جنان تشویق دکه. قانون نکیمن لی برای خستنبونا جواکی کیمه. ریببرین هرمی ده به مجاره دا حساس نینن. دا صلاتک کود برجواندیا جنان دا خودی رامان به پیوسته. Li pasporan di kuştina jinan de ku rêje Ewqesî zêde sedema sereke têgihiştina civakî ye. Rewşa aborî, zimanê siyasetê, nêzgahiya medyayê, perwerdehî û karakterê sîstemê yê mêrane sedemên din ên sereke ne. Di encamê de jî ji sala 2010 vir ve li Tirkiye 1964 jin hatine kuştin. Bajarên ku herî zêde jin lê têne kuştin, Stenbol, İzmir, Ankara û Antalya ye. Dîsa li gor saziyên jinan, dewlet erkên xwe bi cî nîne ku rêgirî li kuştina jinan pêkirin. Biz yıllardır Bi salane em tiştê pêwîst dibêjin. Di destpêkê de divê polîtîkeyên rêgiriya li ber şiddetê bên dayîn. Yan din divê wek hevî di navbera mêr û jinan da bê dayîn. Pêra divê bihaneyên di mîkanîzmeyên dadperweriyê de ji holê rabin. Ya din dibêjin li her qadê bêhtir bê bihêzkirin. Tirkiye divê peymanê ku imza kirine bi cih bîne. Serokoma rêjeya kuştina jinan weke îstîsyan bi nav bike. Ev civak vê yekê qebûl naket. Li gorî daneyan li Tirkiye temamê jinan qenebe carekî rastî şîddetê tên. Bi 10,000 jin di bingefa kuştinê de dijîn. Tevî ku ew serî li dezgehên fermî didin, yan tedbîrên pêwîst nayên lîstendin, yan dadgeh di berjewandiya mêran de biryara didin. Ev jî rewşê girantir dike. Ben şu an kendimi Ez niha xwe di nav ewlehiyê te hîs nakim. Tirkiye hatiye asteke wisa ne ji bo jinan, ne ji bo zarokan, ne jî ji bo sewalan ewlehî nîne. Ez ditirsim ku bi şev derkevim derve. Rewş gelekî biêşe. Çok acı, çok acı. her êvar em di televizyona de rastî kuştineke nû ya jiyanê tên. Bi rastî wekû civak gelekî vicdanê me birîndar dike. Ez bangehê Wezareta Malbat û polîtîkên civakê dikim, ji kerema xwe bila bêhtir kar bikin. Li gorî daneyên saziyên jinan di 11 mehên 2019 da 430 jin hatine kuştin. Di meha 11 da hejmar bûye 39. Bêyî kuştinê destdirêjî, îstîsmar û şîddet li ser jinan jî bûye bîreke bêbinî. Tevî ku hejmara jinên ku têne kuştin gihîştiya qonaqeke metirsîdar jî diwarê gavên pêwîst û avêtina wan gavan de ji bo rêgiriya li hemberî kuştinan jinan civak û siyaseta Tirkiye di nava nekokiyekê de ye. Ji ber ku gavên ku layenek pêwîst û di cî de dibîne layenê din naxwaze û li gorî bawerî û hin tiştên din ne di cî de di nirxîne ew di beşbûna civakê jî yek ji wan sedemaya ku hem qanûnên heyî nêne bikaranîn hem jî gavên din ên pêwîst neyên avêtin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.